ماوەی هەفتەی ڕابردوو یانی هەندێک لە ڤیدیۆ هەبوو خەڵکێکی زۆر بینیبوویان هەندێک لە هەواڵ زۆر خوێندرابەوە جا بۆی بزانین بە دروستی ئەمانە کامانەن لەگەڵ هاوکارمان مەتین کەریم خان هەواڵساز لە سۆشیال میدیای کوردستان 24ەوە قسە دەکەین. مەتین بەیانیت باش، پێمان بڵێ ئەو هەواڵانە کامانەن کە زۆرترین بینەر و خوێنەری هەبووە؟ بەلێ هەکار و سڤان سپێدە هەوا هەمی تەماشەڤان و گوهدارên Kurdistan 24 baş bîtin. Helbete karbedanên li dûr êrişa mûşekiya spayên pazarên Îranê ji bo ser Hewlêrê berdewam in. Me wek tîma Kurdistan 24 hem li sayt û sosyal medya û hem li TV'yê jî serinca me serinca me zêdetirî li ser rûmala xwenîşandanên welatên Herêma Kurdistanê bûye li bajar û bajarokên cuda Herêma Kurdistanê wekû xuya ye ku xwenîşandan li dijî êrişa mûşekiya Îranê ji bo ser Hewlêrê hate encamdan. Welatên Herêma Kurdistanê hemî rij li ser wê yekê ku ewa Îranê kirî li dijî welatiyên sivîl bûye li dijî zarokekê 11 mehî bûye ku ev roja jidayîbûna wê ye jînaya 11 mehî ku ev roja jidayîbûna wê hatiye şehîdkirin. Yani ew tomatên kirîne pal wê welatiyên sivîl wan welatiyên sivîl hemî bê binemana welatiyên Herêma Kurdistanê bi tevahiya çîn û tuêjên cuda ve bi mawê çend rojan bûn xwenîşandan encam didan Kurdistan 24 jî bi rûmaleka berfireh rûmala wan xwenîşandanan kirin. Lê çend mijarên din hene her peywestin bi wê êrişa mûşekiya ser Hewlêrê ez ê behs bikim mijareke din jî heye li navxweya Iraqê zortirîn karvedan hebûye. Ew du mijarên ku taybet in bi êrişa mûşekiyan Spayê Pazar Îranê ji bo ser Hewlêrê yekî ji wana boykotkirina kala û berhemên Îranî ye ji aliyê bazirgan û welatên Herêma Kurdistanê. Babetê duyê jî ku zortirîn karvedan hebû di nava sosyal medyaya Kurdistan 24 de Kurdistan 24 kareke zor li ser kiriye. Destkarîkirina jimareyeka wêneyan e ji aliyê medyayê nêzîkên Spayên Pasdarên Îranê ve. Eger ez li mijara yekê dest pê bikim ku boykotkirina kala berhemên Îranê ye ji bo Herêma Kurdistanê. Wek wek tê zanîn ku piştî ew êrişa li ser Hewlêrê hatiye encamdan welatiyên Herêma Kurdistanê bi çîn û tuêjên ciya ve li nava sosyal medyayê de heweka berfireh dest pê kir ji bo boykotkirina û hênana berhem û kalayên Îranî ji bo Herêma Kurdistanê. Wan gotin armanca serekiya Îranê ji wê bordimana ser Hewlêrê ziyangihandin bûye bi aboriya Herêma Kurdistanê û ragirtina û pêşxistina ragirtina û pêşxistina ku li Herêma Kurdistanê hê ji aliyê aboriyê be. Em jî bi heman peyam wek hem peyameke nerazîbûnê bîtin û hem ziyangihandina bi aboriya wan em ê kala û berhemên wan rabigirin ji bo Herêma Kurdistanê em boykota hinardekirina hawirdekirina wan kala û berheman bikin. Ev bi wê çendî dê ziyanê gehîn te aboriya Îranê. Yani wekû tê zanîn ku Herêma Kurdistanê û Îranê bi rêya sê derwazeyên serekî ku du ji wana dikevine sînorê parêzgehên Helebce û Silêmaniyê ku baş ma xwe perwêzxanin her dîsan derwazeyekî din dikevte sînorê parêzgeha Hewlêrê ku Hacî Umeran e salane bihayê zêdetirî 5 milyar dolaran qebarê alogoriya aborî heye. Lê piştî ku joreyên bazirganiyên Hewlêr û Duhokê û her du parêzgehê efûn îdarên serbixwên Soran û Zaxo boykota kala berhemên Îranî kirî êdî bibe salane eger ew boykota berdewamî zêdetirî 3 milyar dolaran wê ziyan bi aboriya Îranê bigehe. Her çende joreya bazirganiya Taranê di daxuyaniyeke fermî de daxwaz ji joreyên bazirganiya Herêma Kurdistanê kirin ku êdî wê biryarê helweşînin lê welatên Herêma Kurdistanê tekez li wê yekê dikin ew li ser biryara xwe berdewam bin. Ev yek ji wan mijara bû ku zortirîn karvedan li lîv xwe anî. Mijareke duyem jî ku her peywest bi wê êrişa li ser Hewlêrê hatiye encamdan destkarîkirina jimareyeka wêneyan e ji aliyên medyayê nêzîkên Spayên Pasdaran Îranê. Di heyama çend rojên derbasbûyî de ajansa Tesnîm hendîsa ajansa Press TV ku ser bi Spayên Pasdarên Îranê ve ne du wêne înan destkarî kirin bi rêya bernameyê Photoshopê û li jêr wan wêneyan da rûnkirin belav kir. Yek ji wan wêneyan kesayetiyekî cuhî înan wênê Şehîd Pêşrew Dizeyî digel danan. Digotin Şehîd Pêşrew Dizeyî peywendiyeka muhim digel kesayetiyekî cuhî hebûye, bazirganî digel hebûye lewma û dijî Komara Îslamî ya Îranê kar kir lewma me burdûman kiriye û me mala wî me êrîş ser mala wî kiriye. Wêneyekê din jî jimareyeka endamên Hizbên Rojhilata Kurdistanê bûne ku înan gotin Pêşrew Dizeyî têkelî digel wan hebûye, peywendî digel wan hebûne û dijî Komara Îslamî ya Îranê karên dijminkarane dikirin lewma me êrişî ser mala wan kiriye. Lê piştî wan her du piştî ku ew du wêne hatiye belavkirin Kurdistan 24 dîvçûn bi wan her du wêneya kirin û da xuya kirin ku ew her du wêneyên Spayên Pazarên Îranê belav kirîn hatine destkarîkirin bi rêya bernameyê Photoshopê. Piştî ku Kurdistan 24 ev du wêne li hejmarên xwe yên fermî li platformên sosyal medyayên cuda hem li Facebookê hem li Instagramê, Twitterê belav kirîn. Êdî her du ajansan bi taybet ajansa Press TV di daxuyaniyekê de ew wêneya xwe jê bir û got jêderê me yê wî wêneyê jêderekî ewlehî bûye ku neyê piştrastkirî bû ji ber hindê me jê bir. Û ajantê ajansê Tesnîm jî bi heman şew wêneyê xwe jê bir. Yanî Îranê diviya bi her rêgek rêgekê bibe hincetekê ji bo êrişa xwe ya ser Hewlêrê vebîne. Wekû tê zanîn ku lijneyeka emnî ya di navbera hikûmeta Iraq û hikûmeta Herêma Kurdistanê serdana mala Pêşrawdizeyî kiribû û da xuyakirin ku ew tometên Îranê xistîne pal mala wî welatî Herêma Kurdistanê çi binema bûnîne ji ber ku ew cih hatiye bordûmankirin cihekê sivîlnişîn bûye xelkekê sivîlê lê dijiya. Ji ber wê yekê êdî fişarên nêvdewletî li ser Îranê zêde bûyne. Îranê diviya bi her rêkekê be bi taybet ku axir car yanî pena biriye ber Photoshopê ku destkarî hindek wêneyan dakiriye diviya ew Ew fişara li ser, bi taybet ew fişarên navdewletiya li ser kêm bike û hincetekê ji bo êrişa xwe vebîne. Babetê diyeke yê sêyê ku zortirîn karvedan hebûye bi taybet vîdeoyeka du efserên supayên Iraqê bûye ku yek ji wan pileya muqedem hebû yê dikê ji pileya eqîd hebû. Lê ewa ku balkêş li vê re da ew e ku ew efserê pileya muqedem hey du zileyan li efserê diyên pileya eqîd dide. Ew efsere ji ber ku efserê eqî taban ji ber ku şaşiyek di nûsrawekê de kiriye pile ew ê efserê pila muqedem du zileyan lê dide. Paşan efserê pila eqîd dike giriye. Ew vîdeoya di heyama çend rojên derbas bû de bi şêweyekê berbelav bi şêweyekê berbelav di nava sosyal medyayê de taybet li Iraqê dengvedan hebûye. Piştî wê yekê ji aliyê Wezîrê Berevaniya Iraqê ve ew her du efser hatine sizadan û dihêne zîndanîkirin û li her dîsan li rêzên supayên Iraqê hatine dûrxistin. بەڵێ سپاس دەکەین مەتین کەریم خان هەواڵساز لە سۆشیال میدیای کوردستان 24 لەم بەشە لەگەڵمان بوویت و زانیاریت سەبارەت بە ئەو بابەتانی کە لە سۆشیال میدیای کوردستان 24 هەبوون و کاردانەوەی زۆری لێکەوتوتەوە پێگەیاندین سپاس دەکەین.